خوشکو براین هێژادەما و خۆش بە هێوی دیکم ڕەوشاوە باش بە divê vîdyoyê de ez ê çend mijara bînim pêşberî we bi were parve bikim bere bêhna we biçekî mifreh be û biraderên me yên apûçî biçekî wilo mejiyê xwe û guhê xwe û dilê xwe vekin û biçekî devê xwe bigirin ji bo em karibin ji hevdû fêm bikin em dest pê bikin. Medya PKK hîna berdewam e li ser çîrok û çîrvanokê xwe û axaftinên li ser kongreya fesexkirina PKK lê kesek ji xwe napirse di nava medya PKK de di nava entelektûelê PKK di nava yanî ev kesên ku di nava vê saziyehanê dixebitin vê pirsê ji xwe nakin yanî Muzaffer Ayata li kur e çima hazir nebû kesek Muzaffer Ayata nedît di hundirê vê kongrehanê de Mustafa Qereso jî kes wî nedît ne beşê kongrê ku li cem Cemîl Bayik birêvebirina Cemîl Bayik û ne beşê ku Murat Karayîlan rê vede bir ne Muzaffer Ayata û ne Mustafa Qereso her du zindaniyên PKK her du kadroyên kevnare ên PKK di kongreyê de nehezir bûn hezir nebûn yanî pirsek hey yanî sirek hey li dû vê meselehanê mesele ne wilo ji rêzê ye yanî Mustafa Qereso û Muzaffer Ayata bi serbê neketibûn yan jî çi dibêjin yanî ishalê yan jî nava wan nediçû ji ber vê kongrê PKK hazir nebûn na çîrokek heye pirsek heye ez vê pirsahanê dilê bînim û dibê rêxistina PKK jî Muzaffer Ayata yan jî Mustafa Qereso derkevin bêjin ji ber çi tevlî vê kongrahanê nebûn ne tenê wilo ji ber ku hûn sextekariya medya PKK nas bikin gelek berpirsên PKK ê ku medya Tirk ajansê Tirka digotin ku me wan kuşt me wan tesfiye kir me wan bêalî kir bi gelek awaya ser wan de axivîn ew jî di vê kongrahanê de hazir nebûn yanî kî ji wan Heyder ku li Qamişlo hat yani medya Tirka behs kir ku li Engîn Qereaslan li Qamişlo hat kuştin PKK behsa wê nekir û Engîn Qereaslan Heyder naskirî di nava PKK de di kongr de nebû Nûreddîn Sûfî medya Tirka got melê xistiye me wî tesfiye kiriye di kongr de nebû çi jî kesên din jî hebûn hazir nebûn Ebdirehman Çadircî ew jî dewleta Tirk got melê xistiye û me wî tesfiye kiriye li Qamişlo tevlî kongr nebû ev kesên ku hîna PKK wan negotî yani wan eşkere nekirî negotî ku şehîdin û ja kûrkûr û lûrlûra wan û wekî ku niha li ser Reza Alton û li ser Elî Heyder Qeytan dikin kûrekûr û lûrelûr eger hûn vegerin medya Tirka jî medya Tirka ti carî negotiye me Reza Alton kuştiye me Elî Heyder Qeytan kuştiye PKK gotiye PKK dibêje dronekî Tirka hat û lê xist derewa yani ev meseleya ê kesên ku dewleta Tirk gotiye û PKK red kir qebûl nekir yan jî ser guhê xwe avêt ew di kongreyê de nebûn û ê ku dewleta Tirk di kuştina wan xwedî derneketiye PKK xist stiyê dewleta Tirk û derew pirs ew e yanî Mustafa Qereso heta berî kongrê bi demekî yanî li ser medya PKK derket li ser Anafê li ser Histêrik TV derket bes ji kongr de
و piştre eger nexweş bijî yani gerek eger bi sermiyê ketibin niha gerek rehet bûbe. Eger nava wî diçû, eger zikî wî deşiya, bi zik êşê ketibû, bi ser êşê ketibû gerek niha rehet bûbe û tendurustiya wî lê vegeriyayî û gerek derkeve biaxive. Heta niha ti daxuyanî ne ji Muzaffer Ayeta û ne ji Mustefa Karaso ti daxuyanî derneketiye û Sabrî Ok derdikeve û derket. Sabrî Ok û evê kesên girêgirê ku hene derketin tiştê xwe gotin. Çi xuricikê wan de hebû gotin. Pirs ew vana li kur in. Karaso û Ayeta li kur in heta niha çima dernakevin, naaxivin. Ber ew jî werin wek derewê Murad Karailan, wekî derewê Cemîl Bayîk, wekî derewê Sabrî Ok biaxivin û tiştê xwe bêjin û birjînin û xwe daweşînin û xwe bidin qebûlkirin. Çawa ku xwe berê bi Apo û bi dewleta Tirk da wan qebûlkir niha jî dikarin derkevin biaxivin. Yan jî çarenûsa wan dibe were zelalkirin. Eger hatibe kuştin, eger ji nav PKK reviyane, eger xwe dane alî ji bo mesele pirsa hanê bêbersiv nemînin. Pirs ji me bersiv û zelalkirin û eşkerekirin ji PKK û medya PKK. Medya PKK ya berê ku em dikarin PKK çû xapûçî ma, tevgera xapûçî. Qejeke û kejeke û nizanim çi û ev jehr û ziqûmê ku tevgera Apo ji me re çêkirî. Dibe ew zelal bikin kanî Mustefa Karaso û Muzaffer Ayeta li kur in û çima naaxivin. Hevseroka qejekê kejekê Besê Hozat derket bi zimanê Tirkî weke bilbila ji medya heber re axivî. Çi dibêje xanim Besê Hozat dibêje biryarên Kongreya fesexkirinê ji bo têkevin mer'iyetê jiger ji têkevin praktîkê pêwîstî bi serbestberdana Apo heye. Dîsa vegerin çîrokên berê erê ya de qurbanê ya de heyranî ev tiştê ku diaxive di biryarê Kongreyê de tune. Kongir biryarê xwe pêkanîna biryarê xwe girê nade. Veger biryarê Kongira xwe tê bibîne. Xistina van biryarê hanê di dwarê praktîkê de di mer'iyetê de wek hûn dibêjin, mer'iyet gotinekî ji erebî hatiye ji bo bakurî nas bikin. Di zimanê Tirkî de ew jî zimanê Tirkî anîn xistin li nava Kurdî û zimanê Tirkî jî ji erebî stendiye. Xistin nava zimanê xapûçî ne zimanê Kurdî, zimanekî telomelo xwaromaro ye. Di nava biryarê Kongira de ev tişt tune. Mesela tu têxi mer'iyetê girêdayê serbestberdan û azadiya fîzîkî a serok Apo a rêber Apo. Tişt ku tune ye. Di biryarê Kongira de tune ye. Ev tişt kuru anî yenî. Her carî ji xwe re fezlekeyekî derdînin. Xemnakilê tiştê girîng di vê daxuyaniya wê de Apoçiyên hêja biçekî wilo biaqil û wilo wekî efendiya guhdar bikin. Besê Hozat dibêje Apo perspektîfê xwe jî şandibû nivîskî ji bo Kongrê û tevlî Kongrê jî dibû. Di rêya yanî aplîkeşinê ka Zoomê, Skypeê, WhatsAppê kabê çi ye tevlî bi vîdeo tevlî vê Kongira hanê dibû.
باشا ما آپو چبو قحوه تبلي كونغري دبو يا آپو ولو خود دزي ودچو ولو خفد الشارت ودندري تواليتي دي وكا بدزي وتبلي كونغرا بقى كيف فسخ كرنا بقى كيف ببه تشكي ولو تنا آپو لأنقرة وأف مسألة أشكره بو جيكي گولاني آپو لأنقرة بو 5 گولانê heftê گولانê kongra fesexkirina PKK bû. Duê qunaxa amadekirina û kongrê û şopandina kongrê ne tenê Apo tevlî kongrê bûye, karûbarên amadekariya kongrê Apo şopandiye. Serokê Newewî ne tenê tevlî kongrê bûye û hemû endama bi endama re axivîne berî wê jî helbet Apo bi Muzaffer Ayata jî re axiviye bi Karaso jî re axiviye û kabê çi hevdûr gotin dilê hevdû şitîne kabê çi meseleyê. Yani Apo ne wilo bi dilpakî û bi xweşî û qurban û heyran wilo wan re axivî na. Tiştê Apo ji sebrî ji Fuad Kaf li vê derê li Ewropa gotiye û Fuad Kaf temaşe dike û dizane yani Apo ji hemû wan re gotiye. Diya wan û xwehê wan û namûsa wan anîye firînkî. Herin ji Fuad Kaf bipirsin bê Apo çi jê re gotiye rêya telîfonê de. Herin jê bipirsin. û hemû nas dikin Apo çi nas dikin bê Apo çi ziman di hundirê devî wî de ye. Mala min ê hingîv ji devê Apo dibare. Baş e Apo ji Enqerê vê kongreya hanê dişopand. Helbet Apo ne bi serê xwe bû. Ê ku derfet û tişta ji Apo re tînî ji bo kongrê birêve bibe. Kî ne? Qey Mihemed Ocalan û Umer Ocalan û şepşepa devê wan evan a alav û mobayl û yan jî tablet yan jî laptop tîne û kamîra û ji Apo re dibêje were tevlî vê kongranê. Na. İstixbaratê dewleta Tirk in. Perspektîfê ku ji cem Apo çûn ji Qendîlê re ji bo kongrê di rêya istixbaratê Tirkiyeyê diçûn. Tevlîbûyîna Apo kongra fesexkirina PKK di rêya istixbaratê Tirkiyê de çêbû. Ev Apoçî çima vê naxin serê xwe ez fêm nakim. Çima wilo serê xwe dinabin û nayînin ku kongreya fesexkirina partiya wan dibin kontrol û şopandina mîtê de bû, demekî kongrê damezrandina PKK jî di 1970 û 80 ew jî dibin kontrol û şopandina mîtê de bû. Pîlot tê hazir bû, Kesîre Yıldırım tê Apo tê hazir bû. Ma hewcerî Kesîre Yıldırım e. Apo têkiliyê wî dîrekt bi mîtê re hebû. Demek vê van pirsê hanê yani îdî dem hatiye ji xwe bipirsin. Ev kadroyên di nava PKK de piçekî wilo li hişê xwe bên bavê jin aqila yaw ev dewleta Tirk ev ya zindanî ye. Ev ya çawa tevlî kongrê dibe aslen ne mesela kanûnî ye li cem Tirka. Yekî zindanî serokê rêxistina terorê û hikmê muebed li serê ye û hezar çîrok û çîrovanokê kanûnî hene were tevlî kongra rêxistinekî terorê bî. Ka ev çawa yani bi wan re tê qurtandin, ji xwe re nanirxînin, şîrove nakin, ji xwe napirsin encama sereke ez ji we re qeşartî wekî kakilê gûzê ji we re dibêjim. Apo bê mîtê, bê dewleta Tirk nemumkin e tevlî vî kongrê hanê bibe. Ev yek. Demek dema ku kongr deqe dihat şopandin ji amadekirin û darxistinê di rêya Apo demekî mît jî tevlî wê dibû. Mît jî vê mesela hanê dişopand, kongr dişopand. Li tenişta Apo roniştîbin ev tekez û li dervayî wê jî lînka vîdeoyê, lînka Zoom, lînka ku ka bi çi şêwazî kongr dihat ji Qendîlê dihat cem Apo helbet mît jî şêweyekî cida dişopand û li tenişta Apo jî
لجهه کو آپولهی دیسا دشوبانن آپو و کنگره آپو و آو فگکی حمود بالکنترول میتی دبو افکنگی آپوچی بچکی بعاقل ببن بچکی ولو يعني دلوبكي مجي يا داماري بعقل بوينه وجداني وان بشكل بلبي يوم دش حالي دنا سلوكي ما حالي دي رخصنا ما حالي دي ناكن في بوان برسيهان ناكن شخو دبلا ناكن برد في حالي هان دبن كولي ابو بنشي ابوشي كولي دولتها تركبه صبري او كويدك بيخمبر وأوجيش مر بتش عبادتش مصطفى كمال أتاتورك وج دولة باخشالي ونزانم شو بالرز دف قرز سروكي نووي دوی حالی ده بو اوف کسی لدردورا ویجی دوی حالی ده بو حق کریه زوان دشتابه هزار جاری حق کریه در نوتن دبه ات خاینی به ناموسی كورو هاي ازي وك سروكي تبع آخذم ازي وك سروكي وب وربع آخذم هاي شرفسز سروكي تد بن كنترولا ميتي تبلي كونغرا فسخرنا فهكاكي دبه تجيرنا بيجي تشتك ازرابم رخنا لسروكي تبكم وبرسين كتنيكا اريد برسبي بده برسب لجمتة تنا تيرابش بربيجو تافالي دولتا تركي تبرا چو قيسا جميتي دستيني سرسری و سختکاری اوی کل لور اینا به خاپوچین کل اوروپا دجین اینا باور ناکن شغلو يعني وكي مريك وسجري سريوان الجوريجي بكيف نا دخوا خاپوچي تيه ده وبفطسن ودهرن يعني ايما لما فرصاص بلوين مسرحنا بكم برسف هي فرمو نبيج احلاق بنظام شو شرف هرن دعوة شرف وناموس سروك خوينا ووي بكن ونهاتنا جمدكن فيرنجينا مسالاك دنجي هي مسالاك يقلكي حساس چارنوسا انسانا يعني ابي اخابوشي دماكم الرخنة لابو دكر ومن الفكاكيشي دكر ev insanên di nava pekekê piçekî vegera wanî Tirkiye çekî rûmetê yanî ewlo ji wan re were peyda kirin dewleta Tirk û PKK çekî li kerameta wan li rûmeta wan jî li heysiyeta wan bifikirin ka van kesên han wê çawa vegerin biçirengîne ev kesên han bi hezaran li Rojavayê Kurdistanê qadiro ev bakuriyên xapoçiyê ku li wê derê bela wela hîn li Reqanê li Kobanê li Eyn Îsanê li Dêrikênê li Qamişloanê li Hesekênê di nava Qesedê de di nava YPG de di nava medya PKK di wê de hîna li wirin genî bûne yanî pere çêkirine ê zewicîne ê têkiliya çêkirine yanî di rewşekî de niha li gorî înformasyonê ku ji mir hatin ez dixwazim van înformasyonê han bi we re parve bikim ez nabêjim sedî sed rast in lê rêveberiya xweser û xwelîseriya demokratîk a Qesedê û Hesedê û Mesedê divê bersivê bidin yanî van pirsê ku ez dilivînim bersivê didin guneh e niha rewşekî wilo di gunehê min wan çê bi rastî yanî ez piçek rexneyê xwe bi zimanê erebî min kêm kiriye min bi dawî nanîye lê min kêm kiriye ji ber ku di nava wan û hikûmeta Ehmed el-Şerع diyalog heye min kêm kiriye bes ez bi Kurdî divê ez biaxivim divê gelê me nas bike divê entelektûelê me yê Kurd û tevgera me ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê nas bike bê çi heyî ev înformasyon ji mir hatine ez jî bi we re parve dikim ji bo hişyarî niha li Rojavayê Kurdistanê qata
ortê a kadroya ne ev ê biçûk ê zarok ne ê paya bilind jî ev kadroyên normal bi giştî û ê rojavayî bi taybet vê pirsa hanê dikin dibêjin dema Kongreya PKK fesix bû li dîwana Kongrê wêneyên şehîdên vê rêxistinê hebû di nava van wêneyên hanê de yek jî wêneyên rojavayiya tune bû wekî Rüstem Cûdî wekî Xebatê Dêrikê wekî Şîlana Kobanê gelek wilo wekî Rehmetiyê İsmaîl ku wî kirin endamê Komîta Navendî İsmaîl İbrahîm ê Telxenzîr kesekî ji nava Rojava Kurdê Rojava şehîdên ku di nava PKK de li ser dîwanê di nava wêneyên şehîda de foto tune bû ji ber çi ji ber PKK wilo li xwe dinere tevgerekî bakurî ye ev mesela bölgeleşme û kevnehîna ji di nava PKK de kî rexnevan meselê hanê dikire a di bölgeleşmeyî û di nizanim çi ye me ji wan re digotin çûma bi Tirkî de axivin digotin bölgeleşmen û başûrî anlayî jê başûrî û bakurî hûn pêş dixin ji xwe sextekariya min li vegerin li wêneyên Kongreyê ew fotoyê li pişt dîwanê ser yani li mînesa dîwana a Kongrê vegerin ne sûretê wêneyê Diyar Xerîb heye ne ê Rehmetiyê İsmaîl heye ne ê Şîlana Kobanê ne Rüstem Cûdî yek jî ji giregir û berpirsên Kurdên Rojava ê di nava PKK de tune bû ev niha ev pirs tê kirin li Rojavayê Kurdistanê baş e tevlî ku bersivê jî dizanin lê xemnake qadro di nav xwe de vê pirsa hanê jî bikin mala Xwedê ava yani ev tişt jî heye çi jî piraniya kadroyên bakurî ê ku li Rojavayê Kurdistanê dixwazin deqeberî deqekî vegerin Tirkiye û dibêjin li gorî ev enformasyonê gihaştime ku pir bi dilgermî û bi hestiyarî wilo meselê dişopînin û kengî rojek berî rojekê vegerin nav malbatê xwe heqê wan heye û dixwazin ji rêxistinê ku zû ev mesela hanê pêş bixe ji bo ku derî ji wan re vebe vegerin piranî yani ev nîqaş di nav wan de heye di nava kadroyên bakurî ê ku li Rojavayê Kurdistanê ne hinek ji wan kêfxweş in yani ku ev Kongreya fesixkirinê û tiştên ku çêbûyî û biryara çekdayînê kêfxweş in ji ber ku aslan nedixwestin vegerin qedîlê ji wan re xweş hatibû fere heye jin hene xêra ketibûn xêra Xwedê yani yekî şivanekî şernexî ya cizîrî yan jî ku di emirê xwe de fincana qehwê nedîtibû li Rojavayê Kurdistanê ya bo qehwe û pere û jin û her tişt di nava xêra Xwedê de bûye dîsa vegere vî haliyan li xweşa wan hat ev biryara fesixkirinê û çekdayînê li xweşa wan hat heta hinek ji van kadroyên han bi malbatên xwe re ketin di nava têkiliyê telefon û îmêl û malbatê wan jî bi dewletê re ez nas dikim yani ez gelek kesa nas dikim malbatên kontakt yani Kurdin welatparêzin ji bo ku zarokê xwe xelas bikin bi dewletê re ketin têkiliyê ji bo ku zarokê xwe ji nava PKK derînin niha jî ev rewş heye ev mesele heye evan kesên han van kadroyên bakurî ku li Rojavanê bi malbatê xwe re ketine têkiliyê yani li benda PKK jî namînin
نو دخوازن اب مثلا زوهر چاره سر کرن جبو کو vegerin. Hinek جوان ev kadroyên bakurî heta yanî ti dawel ser wan tune, ti problem li ser wan tune yanî di hindirê Tirkiyeyê de. Ne hukmê mehkemê li ser wan heye ne tiştek ser wan tune yanî. Mesela em bêjin keçekê ne eskerî ne eskerî jî tê xwestin ne tiştek jî tê xwestin lê li rojavayê û dixwaze vegere bakur. Ev mînak hene ji van kadroyên bakurî ê PKK ê Xapoçî ê ku li Rojava ê Kurdistanê dimînin. Çi jî heye ez ji we re li bo dibêjim hinek ji wan ji van kadroyên wan ê ku bakurî li Rojava ne divê gerek rêxistin me tezmînat تعوîz bike yanî تعويض بعربية بس يعني تضمينات اللي قي تضمينات بالتركي ديفيجن تضمينات يعني اليكاريا مادي بوان ربك جبر كدا وان جبر كو عمري كو دناوا PKK de قداندنه هنك پره بدوان ريخستن پره بدوان كادروي هاني هنك جوان ديفيجن كو گرینگ ريخستن جعالي مالي پره بدوان بتایبت قصده يعني ji ber ku vana gelek xizmet li Rojava kirine û ji rêxistinê kirine yanî vegerin bakur tiştek wan tune nizanin çawa jiyana xwe dest pê bikin bi çi rengî jiyana xwe dest pê bikin maddî tune ne xwendina xwe ji tune karê xwe ji tune çek heqê wan heyî yanî di vî warê hanê de lê wê ji kî dixwazin ev kadroyê hanê ji qesedê dixwazin naçin ji PKK naxwazin naçin ji maliya PKK naxwazin dibêje qesede gerek pere bidime tezmînata ji qesedê dixwazin ev kadroyên bakurî ê ku ji bo şeref û namûsê hatin û ev çîrokê û bê pere ne û nizam niha dawa pera dikin gelê me yê Rojavayê Kurdistanê kadroyê bakurî dawa pera û tawîdata ji qesedê dixwazin dest ana van tiştê bi zimanê erebî ez binivîsim wê medya ereb hemû li ser min jûr be û gunehê min bi qesedê tê gunehê min bi Mazlûm Ebdî û Foz Ali Yusuf tê û guneh in yani ez naxwazim biçekî wilo rewşa wan tengav bikim di nava medya ereb de erê bar ferq nake yani lê ez naxwe yani ji bo hişyarî ez vê dibêjim gelê me yê Kurd malbatê şehîda malbatê welatparêz naz bikin ku kadroyê bakurî dawa pera dikin dawa tawîdata tezmînata pera ji qesedê dikin naçin ji qendîlê naxwazin gelek nîqaşî hene yani li ser maliya rêxistinê bi giştî yani ku gerek li ser kadroya were belav kirin ew 28 milyar dolar ku tê gotin endamê PKK kabê çi qeyse hene em ê bêjin 100,000 bere 100,000 şervan 50,000 şervanin 100,000 şervanin ev dibêjin van perê hanê îdî li ser me belav bikin van pereyê ku di yani xem nake ez tiştê ku li ser wan belav dike bere nekeve buçeta dewleta Tirk bere apo nebe ne di dewletê ne di dewlet Baxçelî ne di Recep Tayyip Erdogan li ser van kadroya han belav dike xelas bû xem nake ema kî çi jêr derket xem nake bere ji wan re ma birine û birine dizîne û dizîne dizî û pera li xwe far bikin mazira min çi bikim ez bêjim na ez bêjim na jî tiştek ji destê min nayê di vî warê hanê de pereyê û li cem apoçiyayê lê dibe gelê me naz bikin ev kadroyên bakurî dixwazin van pereyê hanê li nav xwe de par bikin û ji xwe re bibinin hinek ji van kadroyên hanê hinek ji wan wilo
دخوازن بزوجن مالبات چه بکن لروجاوای کردستانی بمینن حسابات نرن مالباطی خود نرن روشا مالباطی خود نرن دبکو مالباطی وان فقیر بن مجال تنه یکو کار بک بینن نزانم چه شوانک بل لگندکی گنده شرناخه یانجی لگنده خسکه گریدای باش کلیل وانه ويانجي يعني لباكور ولو الروشكي ربن وخزاني هي مع الباطي وان دوي الروشة دجي ناشوار لروجافا بجي چتر پرجي هي مالجي هي و خاني جي بدنه و بخودي مال بات وشخور كار جي بك هناك دفكرن كو بزوجن و لروجافا استقرار بفن ودبجن يعني كو يعني قضية خلاص في الريخستن نما ريخستن خو فسخ كر اجا اف چه معنى كو زواج ده هندري بككي ده ممنوع رحمتية عثمان اوجلا نظام يعني بلد كاربيج رحمتية انا رحمش كيسي خديه ده نوا بككي ده حصل وسيسيا ده ام مسألة دخست ريش بخ مسألة زواج رسمي وده نوا بككي ده زوجي وده حزورة كرايلان وجميل بايك ده زوجي ابانا بدزيش خورتي كليا چيدكن عثمان وجلان قلت شما زي بدزي چيكم مثلا تخل بزوجم چيتره وزوجي وجناوي داوي بردا وجنا كدن اني وبشتر كورونا ويبر و يعني عقوبات لو جلان بكورونا ويجي كورونا عثمان وجلان بر وعبد الله وجلان هشت اف برادرين ما اف كادروين ما دبجن يعني خلاص ريخصن فسخ بو نما تحوجة داري نما يعني بتشيروكا كو قدخه يعني زواج دهندري بيكي ده قدخه به كادروين روجافاي بشك جوان كيف وش بشك جوان كادروين هان وزنا واز منك نوابج منهن بشك جوان كيف وشن كو باكوري بيچ باكوري نمينن يعني جي باندورا باكوريا للسروان كيم به بشكوي نفس بستينن بشكوي اكسجين بستينن هنجي لسر شعبي وان ولسر سنجا وان بو وان تحديد دكرن باكوري وكادروين روجافاي اف روشا نخوش دناوان دبو جبري دهبو جسال نوتي دهبو آغای مزن آغای سرکه کادروی باکوری بو خلام و زلام و يعني شروان نورمال جي كادروين روجافاي بو اف كادروين روجافاي كيف وانتي كويش باكوريا خلاص ببن ودبجن يعني وين سياتي في دي تيكا بدستيما كو بشتي مانا سكتر ببن يعني ابي باكوريه كو ولو دلي وانا ايش عندنا هريك جوان هنك جوان كادروين روجاوایی سختکاری وکی آلدار لازم بناف بكم كتي نوا روشكي آوارته پکه که فسخ ببه کیوی بپاريزه قنديل نمين كيوي بپاريزه اوي آلدار لهمبري مظلوم عبدي وخب چو خورت بكه لهمبري باهوز وخب چو خورت بكه بپشتگیریا جمیل بايك اگر جمیل بايك نمينه يعني كتن وي روشا كريتيك وآلارمي وعاجزن پکه که فسخ ببه نمين كيسي وان دچه سلطه وان دسلاتداريا وان اقتدارا وان نامين دشكي وكي باكوريا دشكي هنك خلامين باكوريا هانه وكي آلار وهنك دن قناه نزناوي وان نابيجم افجي كتن في روشا هاني براسي دلي من وان خوش بي يعني از كيف من وان هاتي اوان كسي هاني كو بكي بچه باكوري بچن ولو تحزيب مينن حق واسه حوالي خو کشتن جبو خاطر جمیل بايك جوان راضي به مراد کرا اعلان جوان راضي به حوالي خو کشتن حوالي خو کشتن اوی کنه حال پاریسی کابل کی دری پولاد جان اوی جل کوبانه چبو حفیبین به مراد
kara îlan çêkiribû û Faîq Sofî ji kuştina, ji tasfiyekirinê, ji îşkenceya PKK berî derxistibû. Ev yek mînakekê yani. Niha dûr ketî û niza dîsa li def û zirna rêxistinê dixwe dixwaze xwe bide razîkirin. Xem nake yani. Baş û ku ji dûr wan ket. Baş yani saeta wî xweş, mala wî ava. Ku cesedî bijî na belkî wî tasfiye jî bikirbana. Lê hinek hene di nava kadroyên Rojavayî nerehetin. Dibêjin yanî seneda wan pişta wan namîne yanî kesê ku piştgiriya wan bike namîne eger Bakurî biçin kesek li çiyê namîne piştgiriya wan bike. Betlê film Bahoz Fehman Hisên kêfxweş e. Fehman Hisên ji biryara fesexkirina PKK kêfxweş e. Ji ber ku Fehman Hisên ew jî çawa Mezlûm Ebdê biryara çûna wî ya Qendîlê hatibû û mezlûm neçû û mezlûm kirin xayîn, Şahîn Çîlok bû xayîn li cem wan, ev Fehman Hisên jî betlê film hevalê Bahoz Doktor Bahoz Doktor ew jî kêfxweş e. Ew jî kêfxweş e. Ji vê biryara hene ji ber ku çûna wî ya eskeriyê, çûna wî ya Qendîlê ew biryara henê iptal bû, sekinî. Îja çitkê Bahozê min û we li derdora xwe hinek kadroyên Bakurî hiştî yanî û dixwaze wan iqna bike ku bimînin û geleceka wan û paşeroja wan li Rojavayê ji xwe li vê derê bin û di xêra Xwedê de ne û hinek ji wan Bahoz di rêya têkiliya di rêya awa de wan ser malbatên dêrikê hesibandiye. Hinek zarokên dêrikê ê ku di nava PKK de şehîd ketine, ê ku jiyana xwe ji dest dane û li cem dewletê şehadeta wefatê nizam çi jê dibêjin yanî destnameya mirinê yan a insana her ku insan yek jiyanê diste jiyana xwe ji dest dide li belediyê diçin qeyda wî reş dikin yani ku ev ya nehane li ciyanê. Bi seda malbatên Kurd bi taybet ê li dêrikê hinek kes hene zarokê xwe di nava PKK de ê ku di nava Qesedê de jiyana xwe ji dest dane lê nehatine mirandin li cem dewletê. Ev Bahoz Erdalçîvan kadroyên Bakurî wan wekî zarokê van malbatên han yanî cinsiye û niha cinsiya Sûrî bi wan re ye, nasname ji wan re derxistine, paspor ji wan re derxistine û Bakurî ne. Bahoz van tiştê han kiriye. Aynî wekî Ehmed Şerê çawa evan kesên biyanî cinsiya Sûrî dayî, hemwelatiya Sûrî dayî, wetandaşiya Sûrî dayî wan, Fehman Hisên jî wetandaşiya Sûrî dayî Kurdê Bakur û li dora xwe wilo civandiyê wekî qenciya xwe wan kirî ji bo ku jêr bimînin yanî wî biparêzin, bibin jêr bibin pişt Bahoz Erdal evan kesên han li cem malbatên gelek malbatên dêrikê wekî zarokê malbatê dêrikê qeyd kiriye, nasname ji wan re derxistiye, paspor ji wan re derxistiye. Aynî çîrokê Ehmed Şerê û Colanî ku nasname daye kesên biyanî. Berîdemekî li gorî van enformasyonê hanê hepsiyên kadroyên Bakurî ê ku hatibûn girtin di hepsên PKK li Rojava, li Qesedê, li cem Qesedê, li cem PKK hepsê wanî taybet hebûn. Kadroyên Bakurî ê ku dest avêtî jina, ê ku diziyê kiriye, ê ku tiştên xerab kiriye, ê ku bi gumanbarî ku ajanê dewleta Tirk e hemû we berdan. Niha di hepsê wan de kesek tune ne kadroyên Rojavayî hene.
Hepsên xwelîseriya demokratîk, hepsên Aldar Xelîl Bakurî têzê nemane. Ev informasyonê ji min re hatiye. Ez jî ji we re eşkere dikim. Kî din hundirê wan zindanê handimane? Kadroyên Rojavayî ne. Çi jî li gorî înformasyon tê yanî ji bir hatî gotin, yanî kesê ku ji min înformasyon şandî ji nêzîkî meseleyê ji Rojava ji mervan înformasyonê han şandiye ku gelê me hişyar be. Dizî çênebin. Pereyên Rojava bidizin, keçikên Rojava bidizin, birevînin, têkevin rewşekî xerab. Ez jî ji aliyê xwe van înformasyonê han dibêjim ji bo gelê me hişyar be, ji bo kadroyên me yên Rojavayê di nava Qesedê de ê ku di nava Peyeyê de piçekî li gorî wijdanê xwe tevbigerin. Li gorî kurdewariya xwe tevbigerin, li gorî rojavayîya xwe tevbigerin. Ev çend gelîkê mayî, ev çend rojê mayî piçekî ji xewa derew û xapandinê a tevgera xapoçî şiyar bibin. Li vir sêmdawiya vê axaftinê heta axaftinek din mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.